Astengî destpêka serkeftinê ye. Lewra riya xwe berdewam bike. Vê yekê baş bila di balê te de bimîne. Demê ku li ser rûyê vî erdî tu rast tengahiyan, astengiyan, êşan, kilan, kederan tu tê, wê çixnê zanibe ev hemî tişt, ev hemî gotin ji te re dibêje ku ev destpêkê serkeftinê ye. Ev destpêkê ku tu ji nû ve rabê ser lingê xwe û pêş ve here. Û em Kurd Çi qasa astengî hatine serî me û çi qasa kul û êş û û sibê hetu hêvarî girî di nav çavê me de dibarin, xwestekê vê astengiyê ku li tê serî me Kurdan, xwestekê xwe serkeftin e, xwestekê xwe berdewam e, xwestekê xwe xebat û keyf û şer e. Yanê xwestekê vê astengiyê tê serî me Kurdan, xwestekê xwe ji me re dibêje, yanê ez ji we nagerim hetanî ku hîn Kurdistanê rizgar dikin. Astengî ji me re dibêje ez ji we nagerim hetanî ku hîn vê barî ser xwe radikin. Erê, îcar divê ku em Kurd baş vê yekê zanibin ku ji bo çi ev astengî, ev êş û nolîn tê serî me. Xwestekê xwe serkeftin e û ku em riya xwe bibirin û Kurdistanê jî rizgar bikin. Îcar astengî destpêka serkeftinê ye. Lewra riya xwe berdewam bike.